Rojhilata Navîn ya nû de wê hebe. Lê kijan Kurdî dixwazin ev Kurdê azad ê di riya êrîşên ser me de, ser projeya me de me hêza me zeîf bixin û belav bikin. Dişewitê yanî dengê bi sê kesî tu yazî bikê heqê te ye, mafê te ye, heta tu dikarî du kesa jî yazî bikê ewa mafê te ye. Ema bil eses. Emer hevalê we jî karê we xilas kir destê we sax be kerem kir kerem kir. Ya dayîn. Ez ê bibim xwedî tekoşîn. Li dijî zihniyeta desthilatdarî. Ez ê hewl bidim ku. Pêşengtiyê ji netewa demokratîk re bikim. Ji bona wê. Di serî de. Soz didim Rêber Apo. Şehîdên azadiyê. Gelê berxwedêr. Jinên li vê derê hazir. Bi sedan, bi hezaran jin weke Rêveberiyê Kantona Efrînê em li we pîroz dikin. Li tevahî jinên ku îro hêviya xwe, baweriya xwe.